Zanîngeha Rojava sala xwe ya yekê diqedîne. Sala yekê ya zanîngehê ku ji çar fakluteyan pêk dihat, Endezariya Petrolê, Endezariya Çandiniyê, Fakluteya Ziman û Wêjeya Kurdî û Fakluteya Zanistên Perwerdahiyê. Hevserokê zanîngehê dibêje ku çiqas li Sûrî şerekî navxweyî heye, li Rojavayê Kurdistanê zanîngeh tên vekirin û ew jî ji ber pêdiviya civaka Kurdî li Sûriyeyê bi endezyar û pisporan heye, ji ber wê jî zanîngeh hatiye avakirin. Lê pêwîstiya gelê me bi kesên pispor heye, pêwîstiya welatê me bi endazyara heye, pêwîstiya welatê me bi wêjevanan heye. Nabe ku em li bendê bimînîn em bêjin heta hêzên navdewletî yanî di aliyê navdewletî me qebûl bikin em ji nû ve dest bi perwerdehiya xwe bikin. Ji bo wê yekê pêwîstiya me welatê me pêwîstî pê heye. Ji bo wê pêwîstî Zanîngeha Rojava hatiye damezrandin. Lêkolînerê Kurd yê navdar Salih Heydo mamostayê ziman û wêjeya Kurdî li zanîngehê dibêje ku Zanîngeha Rojava destkeftiyeke dîrokî ye ji bo gelê Kurd li Sûriyeyê. Em dozê li her kesê Kurd dikin, xwendekarên Kurd ku tevlî vê wêjeyê, vê kuliyê bibin, tevlî vê zanîngehê bibin, ji ber bi kêmayî ku hebe jî hindik in, lê tiştê ê ku niha ava dibe tu bikineke di her welatî de, di her miletî de wê kêm û kasî hinek tê hebe, lê ev gava pêşî, ev gava pêşî hatiye avakirin serkeftî ye. Niha amadekariyên sala duwem tên kirin. Di sala nû de wê du fakulteyên nû vebin. Yek jê hunerên bedew û ya din jî jenolojî. Û ev zanist li gorî rêvebirin zanîngehê cara yekê ye li cîhanê ku ev zanist wê were fêrkirin. Her kes meraq dike. Meselen xwendevan tên dixwazin xwe qeyd bikin, em dibêjin îşte beşek nû heye. Dipirsin ew beş çi ye? Em dibêjin jineolojî, dibêjin jineolojî çi ye? Em dibêjin zanista jin e, ilmê jin e. Em tê de dixwazin jineke siyasetmedar, dîrokzan, arkeolog, polîtîkvan, hedefên wê weke beş em jê re dibêjin meraq dikin yanî. Xwendekarên zanîngehê bi taybetî yên beşê endezariyê dibêjin ku pêdivî bi alav û amûrên xwendinê hene û ew bang li civaka navnetewî dikin ku di vî warî de alîkariya wan bike. Pêwîstiyê me be hinek vat şeheve ew tişt bên cîkirin. Wekî em bêjin mîna hinekî alavên laborator bên peydakirin. Ji bo karin em bêhtir vê zangehê ava bikin, bêhtir em jî milê zanistî di xwe xurt bikin, vê civakê kêmasiyê ku tê derbas dibin, em wê kêmasiya de rakin, em wekî jiyanekî mîna her jiyanê azad em ji xwe re ava bikin. Coş û şanaziya xwendekaran pir diyar bû û bi taybet yên beşê wêje û zimanê kurdî. Raman bi coşeke mezin hestê xwe tîne ziman. Zimanê me wê hebûna me bê. Xewnên me, hestên me li Zanîngeha Rojava pêk tên. Hêviyên me û hezkirinê me, vîna me wê di wêjeya kurdî de pêk bên. Da ku em bibin pêşeng û sembola civaka xwe, civaka xwe wekî ku Cegerxwîn gotiye em civaka xwe ji tariyê bigihînin ber û veguhînin ber bi ronahiyê. Zanîngeha Rojava serboriyeke nû ye û dibe ku şaştî û kêmanî hebin. Lê bi ked û xebata mamosteyan û xwendekaran xweş diyar bû ku wê serkeftî be. Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo.